Silav û dembaş bînerên Paytext Mîdya, nûke de ez li gundê Spîmalê me. Wek nerîtekê salane gundê Spîmalê em bêjîn li roja ji dayikbûna serwerê mirovatiyê Muhammed Pêxember silavên Xwedê li ser bin. Hejmareke zor a serên pezî jê vediket û li ser hejaran û xelkê gundî dabeş ket. Gel min da were da ku em zanîn ka ev roke mam çawanî baş î? Baş im elhemdulillah şikur bi Xwedê. Sala engo gundê Spîmalê çi kiriye? Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu aleykum selam. Wallahi her sala me yadî mewlûda pêxember dikeynewe hemû salê keynewe ne her her sala. Ziyatır li 15 sala ziyatır me kênê mewlûdê. Hemû salê 160 ser, 150 ser her sala hededekê li ber qeyranê bireke kurt e wê geşte 130 serê heywan e. Heta elane me goştê hûr dikeyn û bi cwanî tewzî'î ser xelkê feqîr dikeyn û edeyne xelkê gund û tewzî'î ser gund dikeyn û hemû bi mîzan. Ewa çend salan gundê got? Dînam ziyatır li 15 sala me dikeyn. Ziyatır li 15 sala me ev mewlid dikeyn. Başa gundê got devera Sûrçê. Ew ê rojê gelek xêrat dikin û hindek kes bêjin ev heram e. Na ew ew kesekî we ye mewlûd ya pê nakirê. Mewlûd mewlûdê adî pêxember e sallallahu aleyhi ve sellem. Edî li we kesek dihê li layekî minasebekî dike daweteke zor zor dêketin. Eva li adî mewlûda pêxember ye sallallahu aleyhi ve sellem. Ev pêxemberê me li tariyê nayê ronayê. Eva şehadeta pêxemberî nayê em tê heta emrîn her mewlûda dî li bo keyn. Eger ez kesekî din ji wer bigirim kerem ke were êre. Eva çend serên pazî ne? Bismillahirrahmanirrahim. Sereta bi bonî li dayikbûnê Hezretî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem pîrozbahî li xir misilmanek dinyayê keyn bi taybetî misilmananî Kurdistanê. Ême ji ku xelkê gundê Spîmarê hemû salê raybîn pê wê yada mezin hekeynê ve her salaş weke hemû salanî tir hestayên bi serbirînî 123 ser ajel koy giştîş hezar û dibê tene ku 228 kîlo ye. Xwe be çavê xwe te nebînîn be ser feqîr û hejaran da baş keyn û eveş li ba û bapîrê li bimo maye ve spas li bi Xwedê hemû salê şe berdewamîn û dî berdewamî ji bîn pişt bi Xwedê. Şêwazê dabeşkirina wî goştî bo çend mala her malekê çend kîlo ne? Şêwazê dabeşkirinê ewel zar ema ededekey li berê ke deyne ve me yanî li bo mêvan û ew ew feqîr û ê li bo me tên hemû salê bi qayme li bo me tên yanî li bo pêşmerge hinêrîn ededekey me li berê ke deyne ve li bo wan dabeş ekeyn hincî ke ew goştê maye ve hesab neferê gundê ne hesab mal e. Malê çend nefer bî êsta dabeş yekeynê bi ser qewmê gund û xerçê gundîş. Bes belê. Baş e mala yanî gundê hingû çend mal e? Gundê me wa bizanim ev sala 186 mal e. 186 mal e. Çend ji sedê ew goşte meselen çi dibo xelkê dî yê derveyê gund? Gundê seta çêl seta 35 dê çî dibo gundê hev sala dê site derê. Bo derve dê çî. Belê. Xelkekî zor daxwaz. Belê erê wela ve hesab qayme ve elek def min heta hinoke me çend kîlo 150 kîlo yê kile me danay bo derve lê yek yanî yê qayme 150 kîlo me bo derve danay û bo pêşmerge şîn bo satr wî danay teqrîbî nêzîkey 35 kîloyê goştîş me cuda wî danayne bo mecmua pêşmergeyekî beray berêz. Baş e ewa çendîn sal in qeyran e em bêjin meaş nayên bes xelkê xelkê gundê Spîmalê û devera Sûrçe wê rojê gelek merd in yanî gelek xêra dikin çi mesele ye? Spas li bi Xwedayê gewre ke qeyran tesîrê li me nake li bo me mewlûdê. Eme hebî û nebî û ew dîn hebî dê li bo mewlûdê li bo xatira Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dê keyne xêr dê keyne xêr û sedeqa ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem eme wê azad kirdîne li tarîçê me wî nayne ronatiyê. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem yanî kesekî hindî ezîz e li dev me ema me ruha xwe yanî mal û mindalê xwe bikeyne qurbanî eme li mezme tiştekî asayî ye û tiştekî tebîî ye li mezme. Belê bînerên Paytext Mîdya her wekî li pişt min jî diyar bi timamî. Gundê Spîmalê her sal yanî sererayê qeyrana darayî û nehatina moçey ev gunde her sal zêdetir yanî ji 100 serên pezî heta teneka goştî li ser xelkê gundê û xelkê deverê û li sinûrê qeza Akrê û xelkê hejar bi giştî dabeş diketin.